Navê min Nezahata. Ez li Feraşînê li gundê Pîrdo de hatime dinyayê. Ez ê 46 salî me. Û dema ku min dest bi vi karî jî kire, hanê ez bêjim ez 20 salî hebûm. Belê ama ji biçûkahiya xwe wextê hêj ez zarok gele hanê min hej duayê dikir, min hej bitkiyê dikir. Xaswa min rehma Xwedê lê bîtin jin mama min bû. Ew ê jî hekîmiyeke wê hebû navê Fatma bû rehma Xwedê lê bît. Li çend gundê di Feraşînê ew ê hekîmî dikir. Hem hekîmî dikir hem zaroy sunet dikirin hem berê xwe da jinê di ku doximê dikin. Yanî jin maman bû em di gundekê de em tev hev diman û dayika min jî wextê navê dayika min jî Hefsê ye. Gele soxtin derman dikir. Mesela zarokek kevtiba tanûrê şewitîba tiştayî bûbaya leh dayika min jî derman dikirin. Derman dikirin şibî vê gavê melhemê tu yê li bîra min dohmameke min kevte agirê şewitî navê wê Şereban bû. Kevte tanûrê gele şewitî serê wê destê wê. Ez jî zarok bûm wê demê min berê xwe dayê. Dema ku el dohmama min hate min dilê xwe de digot min digot dema ku ez mezin bibim ez jî dê vê karê hekîmiyê kem. Dema ku min karî min tişt nas kirin ez jî dê hekîmiyê kem. Heqas dohmama min şewitî dayika min derman kir neço doxtorê tipî. Mesela di gund de dayika min û xasûya min wisa derman dikir. Îcar min tim berê xwe da destê wa. Min berê xwe da ew şuhlê wa dikir, ew karê wa dikir. Xelk jê razî dibû. Xelkê digot Xwedê xêre hewa mezin ket. Min jî digot heke ez mezin bibûm hemî ji wê derê tê. Min digot heke ez mezin bibim ez jî dê hekîmiyê kem. Ez ê berê xwe deme vê rêka dayika min û xesûya min wa hekîmî pê kire. Min berê xwe dayê mesela jin weqat ket kirin ya berkê çê biket ya kilîma çê biket ya mehfûrê çê biket. Ama çu cara jî çu kesê nedigot gund de hindî ku ez li gund de kesê nedigot vê jinê ev kare kir vê jinî da bêjin mala mesela em ê bên mala Ehmed mala Emer mala Temer da va mala bêjin filan kes hobû nedigot vê jinê ev kare kiriya. Ev em li ser keda jinê ne. Belê ema jin destê xwe bavê te çi he ji dil û can dest tavê tê, Xwedê jî bite harîkar dest vetînî. Bica me zarokiya xwe 15 saliya xwe me ez dayî me mêr min şû kiriye ez zewicî me 15 saliyê. Li gund jî wextê ku ez tim dibû bihar ew kulîlik ew xwaza delal em derdiketin me dît hema Tim çavê min lêvê diriya bû, li mêrga bû. Min wisa ez çûm ez bi kulîlka re diaxiftim. Min digot ay çiqas cindî ye. Hanê wextê min dît û min berê xwe dayê min digot heme bo min mîna wextê nabêjin ez xaneke têrderman wisa bo min min ji dil berê xwe dayê keyfa min pê dihat. Li ser wê tiştê Min gele kom dikir zivistana. Ema kom ker mesela ema bihara gava dibû bihar heyve xizîranê li gund de. Ez awa dermana kom kem cuda cuda ema bên eve yê îltihabê ye ema bêjin eve bo nexweşiya bay wextê ba dikevite leşê mirov kirêç lema ema bêjin eve 40 kilîtotiye kurdî dibêjinê Kuriya hest bi wisa hilû e girê girê ya. Her yekê mesela navê xwe. Tim tu va bitkiya dibînî ez hemişka wisa nas dikem hiçku hindî ez pê vehanê min pê kar kiriye û min dane û min ez pê emilî me wisa destpêkirinî. Hanê me ev em destpêkê got. Yanî hindî min pê berê xwe dayînî hêdî ez berê xwe nademe kitêbî. Ez berê xwe nademê hema ez berê xwe dideme Hanê nasbûna we ya berê min li me jî xwe qeyd kiriye. 15 saliya xwe min derman nas kirine û min berê xwe danî û min hiş kiriye û hinde ji nit hatine nîme û sabûn hanê gele ca tînan dine wanê em hê jî li gund e. Tînan din memikê tu a şeqitên kund dibûn digotinê nexweşiya xirab a. Tînan din ez radibûm me ev dermanekê heye em dibênê şedanî. Me şedanî tînan tirkî ketan tomiye bi kurdî jî dibênê şedanî. Me tîna diquta dikire nav şîrê me digirte ser wa birînî diku dikevtine memkê jinka. Me digirtinê pê sax dibûn ew baş dibû digote deh dî. Ez çûme filan hekîmê pê baş bû. 15 saliya xwe hema min giya nas kirin û em hatin wextê ku em min ji gund de û ev e mesela dibite çîroka jiyanê jî. Wextê em ji gund rabûyî û göç bûyî milet heme hata. Kevte metropola û kevte şehra û me pas hebû pazê me li vê derê hanê çû da hindeka ew çû xelkê xwar ji xwe nehate wergirtinê û zelamê min jî qeza kir. Zarokên min jî tûr bûn destê min de bûn ez hingê çar zarokên min hebûn. Ema vêca min dîsanekî eynî li ver dijî li Wanê jî wextê em ji Feraşînê gûyê çûn em hatine vê derê li Wanê. Em li Wanê ewilka em li Qarşiya xediman. Li wê derê jî eynî me dîsa min diçûne gunda me giya kom dikirin. Me giya kom dikirin min û zelamê min piçkê hima şiya hanê îdare bibîtin. Em diçûn me eynî dewam kir. Me dermanê xwe kom dikirin, me tînan, me cara îşçî bi xwe re dibirin. Harî me kom dikirin, me xelkê hanê par hinda zarokê digirtin dibirin genç, Kê çiyê ku şuhul ker. Me digot evê tu dê bi kom ke, me digot evê me hişk dikir û kom dikir û radikir. Eynî wisa dewam dikir. Ewilka gundên me bi xwe ya sax bûn. Gundê derdorê tu anî. Feraşîn ya sax bû. Pişt ku ku feraşîn ser rabû her kesay çû gunda, eynî dîsanekê bihara heyva xizîranî. Ez diçim dermanê dixwe li wê derê kom dikem. Nîveka ez ji Feraşînê kom dikem. Nîveka em ê xwazin ji derve. Hind bo me ji milê Silopya tên. Bi tûn her giyakî li Feraşînê şîn nabîtin. Hinde herêma hey mesela em ê bên Şahtara. Şahtara milê Silopya wa nayet. Em ê bêjin Dara Kinînê li vi milê Zozana nayet. Mesela her dermanekî li herêmekê şîn dibît. Hinde dermanê hey li zozana tên û li deştê nan. Hindekî hey li deştê tên li ser axa wê şîn dibin li milê me yê zozana nan. Em ji hemû devera dixwazin. Em ji hemû devera kom dikin. Hindê em ê bên em ê Silopiya xwazin, hindê em ê bêjin li ser axa Diyarbekirê li gunda şîn dibît milet nas diketin em dibênê biha hekîmê tey, biha retçûyê tey. Em ê hindê ji min li xwazin. Herekê ji derekê em dixwazin. Em bêjin em hemiçkê li Feraşînê kom dikin, em 12 têşîta li Feraşînê kom dikin. Ye ji Feraşînê tînim cîvan perçima spî bo vîjana spî. Ez ewî ji Feraşînê tînim. Pelî nota ji bo nexweşiyê dijinayî baş a. Ewî jî dîsa ji Feraşînê kom dikim. Ev yê ku ez ji wê derê tînim. Em dibêjinê at qoyrixi bi nav gazivirik. Ewî jî dîsa ji Feraşînê kom dikem. Papatyake gelek cindî wa li Feraşînê ewî jî ez ji wê rê kom dikem. Cuda cuda mesela em bihara çin heta em bên 20 rojeka. Heta em yê di wê deverê çi hebin. Piştî hingê Silopya em ê bêjin kinîne û stirî zerka û gele derman e. Ez navê hemişka nikarim bêjim. Em ê wa hemişka ji wê derê xwazin. Yê bêhncikê gele dareka heyî dareke bilind e dibênê kinîn. Ez wê kinînê wisa hemîçikê li wê derê kom dike. Dara ji we belgê tû. Strîzerek ji bona nexweşiya şekerê baş e. Strîzerkî jî em li Silopya dixwazin. Ew jî giyakî gele baş e. Hindîbayê em li vê derê ew ji bo nexweşiya şekerê ye baş e. Ew ê jî em li vê derê tînin. Em çine gunda, gundê Wanê em wê kom dikin. Mesela giyayê ku ez nas dikem, bitkiya ez nas dikem, ez 200 têşîta nas dikem. Hemû çike neşêm navê wê bêjim ev e bo vê, ev e bo vê. Hindeka me hinde mînaka de nemê bêjin. Mesela me bên bû zivistan. Em hatine yê Cemidînê. Yê Cemidînê dermanê tipî ku em bi kar neynin. Didê hevlîcanê bixwînî kerçikekî hevlîcanî, kerçikekî darçînî, kerçikekî zincefîlî ji bona feranşîtî. Kerçikekî zincefîlî êkî havlîcanê ku tu pê qet aciz nebî. Tu dê evayînî delal ke nav bardaqeke hingivîn û herekî kerçikekê têk veday, rojê sê cara bixwe ne te aciz dibî ne çi. Ev e bo cemidînê. Anê ku tu bi kar bînî bo rojê bo heta ku dermanê dî wê heyî ku feranşîtê temam xelas biken. Nexweşiyê cemidînê ewilka anê ji xwe têşîtekê dibênê feranşît, bronşît. Heta dûmahê dikete kuwa hastalığı. Têxte pişa mirov nefesê nehilden. Û hindek ji we heye têşîtekî cemidînê ew jî hema sadece dikevîte heftika mirov. Sankî mirov dixendkînin. Ji wê ya pişqanekê dikevîte gewriya mirov. Ew ê jî ez eyn dermanê wê didem. Ez neşêm hemişka bêjim. Hinde nexweşiyê dicemidînê ez heft dermana dikeme nav hev dikelînim û diparzinim û rojê sê cara vedixwin. Ev ê yê em ewil behsê yê cemidînê bikin yê zivistanê. Û hinde dermanê nav hingivînî jî ez şeş têşîta dikeme navêk, ewa jî têk ve dem nav hingivînê dixwin. Heke şeker hebî dê li nav mas dixwin, şekera nexweş e. Heke şeker nebîtin dê li nav hingivîn dixwin. Ev wisa têne bikarînanî. Mesela heke zemanekî berfireh hebî mirov şêtin hemişka bide te pêş bêjîtin bila hinde dermanê tipî nexwin. Em ne li qarişê tipê me. Ema dermanê tipî gele cihekê baş diket, êkê xirab diket. Ema hindî ev dermanê giya ye, hindî bitkiya. Tip sala bixwey çûya netkiya wi nîna. Çû ciha xirab naket faydê wi heye û çû zara wi çi nîna. Ez dibêjime dayikên me berê em li gunda bûn. Berê me çi tiştê tibî bi kar netîna. Ji bo zaroka ba, ji bo jinkê ba, ji bo nexweşiyê di jina ban, ji bo sanciya jinê ba. Ema gava sanciya jinê çêdibû li gunda me çi dikir? Ema rabin hejîra xwe înin cindî hûr hûr ken, hejîra xwe kelînin, gêzera xwe kene nav gêzer. Hawicî. Ema hûr hûr ken, du sê kîloyê tavê êxine ser û kelînin deh deqa 20 deqa parzinin. Rojê sê dana vedixwar, gava vedixwar ew sancî diçû. Sanciyê dikiçayê dijina. Vê gavê dema ku sancî hatinê dê heman bazine xestê. Dema ku bazine xestê dê înekê bo danin. Dê bi manê ji edeta kesilmîş bin. Gava edeta we hate birînê ew xwîn di zikidan mînî pirtlaşmiş dibît. Dikete sedema kîsê. Wê demê kîs çêdibîtin. Ez ji wê hindê dibêjim, bila nekê gava çi bi dest hewe nekevî, sanciya hewe hebî, ev cih heye cihê ku em didene pazve. Heqas cihi bînin bo sanciya kiça xwe bikelînin, kiç bît, bûk bît, nexweşiya jinî, wextê dikevite serê heyvî nav kinçika de. Hinde cihi bînin du kîlo, sê kîlo av bêxine ser, bikelînin 20 deqîqeka parzinin, Rojê sê dane bidenê dê ew sancî çîtin û kîsa wê jî çênabîtin. Ez gava çend cara jî ez derkeftime misele televîzyonê ez her we dibêm ez dibêjim destiş bitkiyê nehêlin. Destiş xwazayê nehêlin. Gelek tişteke baş e. Wextê nexweş dibûn em li gunda. Hanê em radibûn Heke çi nebaya catir. Hem bo nav xwarina bi kar tînin dikene nav xwarina û hem jî hanê bo nexweşiya jinê wextê ti sancî çêdibûn ya kiç bît jin bîtin kîsê têxîtin di nav de di nav edeti de. Gava îna heqa sê bikene çeydanê xwe demekê em bêjin hindî dema çay bêxine çeydanê xwe kîloyek avê bêxine ser û pênc deqa bikelînin û Parz dinin bi denê rojê sê cara vexwetin, hewce naketin ku bibe îna bo ya kiça wa bît ya bûka wa bît bo danin. Xwe bi elimîn neva tiştê di hoka xwazayî, bitkiyê, mîna berê, berê dayikên me, pîrên me çawa nîşa me dida, nihe jî bila wisa bikin. Bila teqekî nihe nîvek berê xwe bidê çiqas însan têne nîmin li ser wê nexweşiya jinê dana, dê ên hindeka yêmûrtawa ye biçûk e, hemî ji wa înan e. Îna didanin. Heba didenî. Hebê sanciya nahêlin xwedî. Dê ên yê mûrtawaya biçûk e. Dê ên mêr jî diken zarok çênabît. Eve ji wê derê tît ha. Hê ji bi kiçîni îna didanin didanin piştê hingê kîsê tu wa çêdibin. Piştê hingê hêdî zarokê wa çênabîtin. Vêca dê bene dixtura û hove û hove hove heta çêdibîtin. Nexweş gele têne ber destê min. Gele nexweş têne ber destê min, nexweşê mîdey têt, mîdê û reflo bîtin. Mesela îltihab tê de hebîtin, tişti ser me'dê wa tirş bibîtin. Ev nexweşê to têne nî min. Yê di ewilka bê me'nê di barsaqa wa de cihê mesaya wa de ya destnivê jî dibêjinê qanser a. Doxtor heta danine ser jî yê tu jî heta niha min gelek jê xilas jî kirine. Dê ê nenîm dê bin wala doxtor gotiye leh tu ji barsaqa xwe ji rûviya xwe emeliyat bibî. Ev nexweşiya. Qederê du heyva sê heyva gele nexweş. Mesela em dan em bêjin êkî mînak êk hate nî min navê wê Nazlî bû. Nazlî bû hat kaxezê dixweynan got abla dibêjine me didê ji barsaxa xwe emeliyat bî qansera tê de. Wextê ez diçim bo destnivêja mezin got xwîn diçîtin. Ez rabûm û gotê heke tu çu tedawiya tipê nebînî ez ê dermana deme te. Min sê heyva derman dayê ew memêt ku derkevti ji nav de ew ku birîna lê ew hemû sax bûn. Ez mînak bêjim. Mesela yê Bo mîdey têne nî min reflo ye. Dê bêjin wala we gote heqa mîdê te tişti tirşit ket û mecbûr e tu dê ji me'da xwe dê ê te şuştinê me'da te ya ez ê parçey hilînim. Ez ê parçeyê jê rakem, ez nahêlim. Gelem, mînak ez didem. Ê nexweşeke min dîsanekî dibêne Yildiz ew jî hate nî min ji Mûradî hatibû nî min da parçeyê jê rakerd. Xwarin nedixwar. Ew ê nexweşa min digot got cara çar rojî pênc rojî min nedikariye çi tişti bixwim. Ez bême te hemû min heyvekî Min derman danî, şikir ez rojê sed însan belku hinde ca bêne nîm, belku rojê sih têne nîme. Ji her nexweşiyekî. Ez neşêm bêjim hemû nexweşiya evê ho bû evê ho bû. Ez hinde mînaka didem. Her nexweş tê yêten. Û her nexweşiya tu jî tu vê dermanan tu dibînî bo her nexweşiyekê jî dermanê giyayî yê li ser rûyê erdê şîn bibî tu ji darê bigire û heta tête kulîlkî û xwazayê her ey dermanê tiştekî ye. Heke em bizanin, heke em ser bisekinînin, em bi kar bînin, tiştekî wisa ye çi çi xirabiya û tu bi sala bixwe nade te wekî dayî bizanî. Ez dibêjim ji xwe ewilka karê hekîmiyê yê tipê û pêkînanê destê jinê dabû. Destê xwe da çi jî Xwedê şifa da. Ji ew anê dibêjin zulma mêrê ya wi demijî ya zalama ew karê pîroz ji destînan de derê hemû dîsa kire destê mêra de. Ez bo vê tiştê dibêm, ez dibêm dîsa bila xwe ser piyê xwe bigirin û bila dest bavêne karê xwe, karê xwe bi dest re neberdin. Çimku şifayeke gelek cindî di dest. Caran ez ê berê xwe demê hinde nexweş hatine nîm û wisa bi qêr in, wisa bi nal in, dusêkek di bin çingilê wan re çûna. Înan dina mala min, li oda min dirêj kirin. Ka min bo êrtî rayê xist, min destê xwe dayê Rebbilalemîn we hez kir. Heta min dest avêtiye min miawne kire dêmek Rebbilalemîn şifayekê ji wê derê tinê. Ez ê berê xwe demê wisa anî da dibêjin êşa me baş bû. Ya te destê xwe da me te çil me kir. Yanî min ev tişte jî dîtiye. Ez bangil jina dikem ez dibêjim li Kî deverê jî bin, bila nekê bikaribe mijûl bibin, bila dest bavêne hekîmiya xwe ya jinê, bila giyayê xwe kom bikin, kulîlkê xwe kom bikin, ya ji bo sanciyê bît, ya ji bo mîdeyê bît, ya ji bo heme tişta ez dibêjim, bila ewilka va bi kar bînin, bila biçine dixtura, nabêm neçine dixtura, belê ema ez bo vê tiştê bangawaziya min ji ne heye, Bila hekîmiyê bikin û dest pê bikin. Min divêt li her deverekê jî hebîn, ne tenê li Wanê. Ez li Wanê jiyanê dikem, li yenî mehelê dirûnim. Min divêt ne ez bi tenê bim, bila jin dest bavêne hekîmiyê bila bikin. Mîna berê jî, berê jî hekîmî ji destê jinê dihat.